Li derveyî hola kongreyê yanî li cihê ku kongre lê çêbûbû li derveyî wê her li Şamê xelk ji awayê sazkirina kongreyê nerazî ye. Welatî dibêjin kongre di demeke kurt de hatiye lidarxistin û ya girîng ew bû ku hemû pêkhateyan di kongreyê de cihê xwe girtibana. Welatiyek dibêje behsa tiştekî tê kirin ku li ser erdê tiştekî din çêdibe. Çima em girîngiyê didin Kongreya Niştimanî ya Sûrî ku berî niha dawî lê hat? Ji ber ku bêguman ji bo Kurdan jî gelekî girîng e lê Kurd tê de beşdar nebûn, nûnerên Kurdan tê de beşdar nebûn. Min berî niha daxuyaniya bi lez ya Rêveberiya Xweser ji we re anî ser ekranê dibêje em bi ti awahî îtîrafê bi biryar û encamên vê kongreyê nakin. Li Şama paytexta Sûriyê, Kongreya Diyaloga Niştimanî di roja xwe ya duyem de berdewam e. Ji ber çend astengiyan gelek alî û kesayetiyan nikarîn beşdarî kongreyê bibin. Eger demeke me ya zêdetir hebûya wê kongre baştir bûya. Lê birêveçûna kongreyê baştir e. Bi nêrîna min di bin guşara şert û mercên navherêmî û navdewletî û xwecihî de divê pêngavên destûrî û yasayî bên avitin. بإنجاز بعض الخطوات الدستورية والشرعية. Desteya Amadekar a Kongreya Diyaloga Niştimanî ya Sûrî tenê kesayetiyên siyasî, civakî, olî, rewşenbîr û mafnas vexwendine û ev yek jî bûye sedema nerazîbûneke zêde ya aliyên siyasî. Pirsên siyasî yên herî girîng in. Divê lihevkirina li ser hikûmetekê hebe ku hemû pêkhateyên Sûriyeyê tê de beşdar bin. Divê pisporî bingeha serekî be di beşdarbûnê de. Divê hikûmet ji kesên teknoqrat pêk were. Li derveyî kongreyê valahiyeke mezin di navbera xelkê û deste û beşdarbûyên kongreyê de heye. Xelk dibêjin pêwîstiya wan bi debara jiyanê ye ne bi kongre û civînan e. Şiarat şikil û li ardil waqe şikil. Slogan tiştek in û tişta li meydanê çêdibe tiştekî din û cuda ye. Çima em giringiyê didin Kongreya Niştimanî di demekê de ku ewlehî û aramî qet nîne? Xwarin bo welatiyan nîne, bihayê nan û çûn û hatinê bilind bûye. Em welatî tenê mûçeyekî me yê sînordar hebû, niha ew jî nemaye. Ka wê xelk çawa bijîn? Kongreya Diyaloga Niştimanî ya Sûrî roja 24 ê vê mehê li Şamê dest pê kir. Li gor desteya amadekar 600 kes di kongreyê de beşdar in. Berî kongreyê jî desteya amadekar li piraniya parêzgehên Sûriyê bi nêzîka 4000 kes re civiyabû. Lolo Xan, Rûdaw. Mijara podcasta Çavê Sêyem ya vê carê ku Husên Omer pêşkêş dike, encamdana Kongreya Niştimanî ya Sûrî bû û paşguhxistina tevgera siyasî ya Kurdî bû. Mîvanê podcastê nûnerê MSD'ê li Almanya û Serokê Tevgera Nûjen a Kurdistanê Rizgar Qasim bû. Kongre bi navê Diyaloga Niştimanî ye, lê Kurd weke pêkhateyeke sereke duwem neteweya vî welatî heta niha nêzîka Dewrûberê 25 sedî ji axa Sûriyê bi rê ve dibin lê hîç hebûneke Kurda di vê kongreyê de nîne. Ev name çawa tê xwendin? Yanî di narîna min de ev yek zelal e. Bi ev kesê îro hatine xwe kirine sultetul emr waqe hatine li Şamê Yanî ber merkeziyetekê ve diçin. Ez bawer im wê ji merkeziyeta a Be's û rejîma berê jî wê xerabtir bi yanî. Bi ser de piçek bi ser de meselê îslamî û teterfa îslamî û dîroka wan jî xuya yanî çi ye bi ber wê yekê ve diçin. Nameyeke metirsîdar e doktor ev pêngav. Bêguman, bêguman yanî ew di çerçova her kes dizane bê ji kîjan xelekê hatine, ji kîjan îdeolojiyê hatine û ew îdeolo ew kesê li ser bingeha wê îdeolojiyê perwerde bûne, tecrûbeyê wan î dirêj li Iraqê bigir heta Sûriye û deverê din jî zor e karibin xwe biguherin bi ber ew îmtîdada 1400 salî ne yanî nikarin xwe biguherin Belê, belê. Dûrxistina nûneratiya miletê Kurd, miletekî kevnar, xwedî xak û demografiya û xwedî hêz niha, xwedî dost, xwedî piştevaniya navdewletî wê bi ser bikevin di vê dûrxistinê de, vê dûrxistina Kurdan qonax bi qonax? Yanî ew armanca wan, ew armancek wan heye, ber armanca xwe ve diçin. Lê pirs li pirs li cem me ye, em ji bo çi het Wek we kerem kir xwedî hêz, xwedî doz li ser xaka xwe yê dîrokî. Em ê çima çavê me wê li li destê ew kesê bê Şamê bibe desthilatdar hertim em em wek maf dixwazin, maf nayê xwestin.